Çawa bin dest û lingê celadêt Be'sî yê di berê ku evro jî heman celad in. Eve bêkirametiye Mesûd. Bêjinê hey hey kurê necamêrî, kurê caşî. Te bo vî gencî çi kiriye? Tu welê dikeyî. Dem baş dirûd û rêz hêjayan. Berêzanî zaravey Soranî be Badînî demewêt em babete bas bikem giring e tikaya be Îngilîzî niye guê bigirin. Ba em qeziyeyê bizanin. Ev rike dîmenekê naxejîm me dît. Gelek nexweş ne di şera, ne li cepha, ne şehadeta, ne meselê di wisa. Dîmenê naxejîn yê bi destê pasewanê kesekê bi navê Bengîn, Bengîn Rêkanî, kevne Be'sî û dizê binemala Barzanî û ew kesê ku bi salan in dirêj bi salan in dirêj bes tawanê di mala Barzanî bû spî diket li Bexda. Gencekê ku guwaya rexne lê girtiye li ber derê li Duhokê li ber derê Leqê ye guwaya ez bawer im bi şêwekê hovane didene ber pêhna û mista û let û par dikin. Şêwazê Be'sî ya. Şêwazê Mistefayî çikî hîç ciyawazî nîne di navbera van herduka bo serkutkirina rexnê. Zor bi azar bû. Bi destpêşxeriya grûpa me ya Yaxî li sala 2018 bîra min tê digel Şêrwan Şêrwanî grûpek hebû me bo berçavkirina babetê gendeliya diziya ragihandinî bi şêwekê ragihandinî li kenala Tiştê tawana, diziya, tiştê ku medyayên faşilên me curet û xîreta wê nebûn belav bikin, neçar dibûn me giyanê xwe têxiste metirsiyê me ev kare karê şerefmendane me bi rê ve dibir. Ku li 2016 me de nabû piştî mesela Wedatî. Koma gencê Behdîna bû. Yek ji çalakiyê me jî helwîstgirtin beramber vî bengînî bû. Vî bengîn rêkanî ku beyannamekê bi dengê 60 kesa zêdetir Çalakvan ew kesa me bilind kir. Li meha deha ya 2018 bû, hikûmeta Adil Mehdî bû. Me diyar kir ku ev bengîn rêkaniye kevnebe'siyekî tawanbar e. Nabît li gorî yasa Iraqê ku tê de ye, nabît bibîte wezîr yan karbidestekî fermî ku hem arasta hikûmeta Iraqê hate kirin hem jî perlemanî. Her vî bengînî Wextê li serdemê rejîma Be'es li ser binemayê bazirganî û madî gelek tawan beramber gelê Behdînan kirîne. Her ji gencatiyê ku ji binemaleka Be'sî bû, şiya zor givaştina li ser genca dirust ket wî demî, wî serdemî ku şahid û belge li ser hene. Me li 2018 bi pêşengiya Şêrwan Şêrwanî ev beyanname ragihand ku nayête qebîlkirin li ser hejmar û xelkî û gelê me yê xwîna seda hezara Xwîn dayî kevnebe'siyekî xudanê hezaran tawana derheqê gelê me bihêt bigehîte pile û post û payeyan, berpirsiyariyan. Demekê ku heta berî rûxîna rijêma Be'es jî 2023 jî her êkê wefadarê Saddamî bû û ev peywendiye digel wê rijîmê têk neda. Hêla bû wefadariyeka temam heta piştî rûxînê Wek pêşeya Partî û Barzanî, şiya cihê xwe digel dezga û sîstemên desthilata mala Barzanî biket bi navê Kurd û Kurdistan vê carê xweştir, rehettir û heta pila wezareta hikûmeta Iraqê jî biçî di sê wecba de. Heta demekî ku bite wezîrê dadê jî bi şêwekî demkî hem wezîrê avedaniyê û akincîkirinê hem jî bite yê dadê. Demekê. Li sala borî li meha deh dîsa lijnekê ya destpakiyê ya Iraqê hel beramber vî bengînî skala tomar kir. Sera gendelî û tawana bû mala Barzanî, spîkirina tawanê wan. Bes dîsa beramber wê çendê partî razî bû bi dagêranê di bacêt giran ser qût û heqê vî miletî, bes davê ser bengînî paqij ket. Ew nebûna mûçe û ew tiştêt ku hemî pêştir hatine firotin. Pêştir bac li ser parazvaniya li ser kesayetêt wekî bengînî hatine dan. Ev miletê ku kûre ye nizanîtin vê. Bo endamên hikûmetê van pêngava, bo van kara, van bacêt ser xwîn û heq û mafê vî miletî det. Da tawanbarêt wan yê wekî bengînî li wêrê parastî bin. Hikûmeta Bexda jî gendel e, tawanbar e di vê barê de. Van tişta dizanîn. Bes şirîk in şerê xwe cidayî min û te dikin. Ew şerê xwe dizanin çawa dikin. Her ji damezrandina vê kevne behsî, vî, vî mirovê tawanbar, heta hêlana li wî bi qonaxa eve 22 sala ye, çunke her ji 2023 bû girtin yekser kirine sayê xwe, çunke wan pêwîstî bi wan kesa heye. Bo perdepûşkirina sedan tawanêt wî, êkser piştî roxîna Be's bû wefadarê sed sedê yê partî. Bo spîkirina her tawaneka partî li Bexda. Ev e sê care bîte wezîr. Taban dê şêt wê sayatiyê di derûnê xwe de bi ser gencê Kurd xalî biketin. Bê minet e. Şêt sibahê pareyekê mezin bide tê wekî min jî bikujîtin. Rehet e. Bo wî xweş e, rehet e, asan e. Parê hey. Malek wekî mala Mesûdî yê li piştê. Ev rû jî gencekê ku wek elmas, wek yaqûta bo vî miletî bihayê xwe heye, li bin dest û ling û yê dizêt wî, yê serşorêt cinayetkarêt mala Barzanî em bibînîn û bêdengî li ser vê jî bi rastî bêkirametî ye. Bi rastî Mesûd, aha ev e bêkirametî ye Mesûd. Sehke bêkirametiyê tu dibînî ew gencê pêşeroj ew gencê ayinda vî miletî tazmîn diket sehkê çewa bin dest û lingê celadê be'sî yê di berê ku evro jî heman celad in. Ev e bêkirametiye Mesûd. Bêjinê hey hey kurê necamêrî kurê caşî te bo vî gencî çi kiriye? Tu welê dikeyî. Hey tawanbarê 40 sala bi ser gelê Kurd. Te tiştek bo wî kiriye ku tu welê dikey, te qûtê wî xwariye, tu yê 40 sala wî dixwî, dimêjî. Bo zanîn ev Bengîn Ebdula yê Hîdriş Kêdirî ye, ser bi eşîreta Rêkaniya ye. Êke ku li hemî civaka eşîreta Rêkaniyan bi kesekê bêrewişt wekî serbor û dûr û nêzîk ji nerît û rewiştê kurdayetiyê dûr tête nasîn. Wek pêştir jî camêrekê bi navê Dana, Dana Heme Ezîz, zanyarî li ser wî belav kiribûn, têr û tesel me gelek belav kirin, par pêrar, berî du sala wisa, ku babê vî Bengînî, Ebdila, xudanê sê fewcê caşa bûye û êkê kara jî bûye, ne ji wan caşêt normal, caşêt bihêz, kar dikir. Û Bengîn bi xwe jî xudanê deha projeyê sermayeguzariyê bûye wî demî gel rejîma Be'es bi belge û pênas. Amaje bi vê jî dide ku li zanîngehê xwînkar bûye, bid min nîviya xêzana xwe li ser kurdayetiyê daye, çi girintir nîne ez bişime Hewlêrê û nehême girtin û nehême êşandin. Bes Bengîn Ebdila kevnecaşê dijminê miletê Kurd xwînxarê netewa Kurd bi binemal ve Hinde sal e li Bexda nûnerê Barzanî ye. 22 sal e. Û ev e sê care dibîte wezîr li Bexda. Ser pişka partî. Berêzan Churchill dibêjî di sîstema seqet de nabî tu yê dirust bî. Divê tu seqet bî heta ku tu bişê hebî û pêş bikevî. Ev sîstema seqet pêdiviya wan bi kesê seqet e. Çimkî kesê camêr û dirustkar neşê digel vê sîstema tijî tawan û dizî û seqetî kar biket ya Mala Barzanî. Partî di serî de bo xwe ev kesane kom kirin. Kesêt ku li bin sîbera wan wefadar bin kê dê wefadar bît? Ew tawanbarêt ku xwîna gelê Kurd destê wan be, aha ew dê wefadar bît. Ji tirsa sizadanê yan nemanê dê wefadar bin bo wana. Vêca ev kese wek çawa bû Be'siya wek say wefadar bûn, Beramber vê binemalê jî, beramber pêgeh û post û vana hema xwîna miletî jî bi denê dê vexwin. Xwîna miletî jî vexwin. Çikî hazir in, sahîb dirist in, perwerdekirî ne. Ev e bi hendê ewan şûl bi van kesa heye, kesê camêr nahêlin. Partî pêdiviya wî bi kesên seqet e. Kesên serşor bin beramber wan. Bi postekê wisa giring wek Wezareta Avedanî a Kincîkirinê bizanin ev hemî tawanêt rojane hûn dibînin yên planêt reşêt dezgayêt xirdiziya Barzanî û pare û qûtê xelkî ji devê wan bîne derê û bac û serana ji zengîna û filana xira kontrol kirin û ev inde parê xelkî xwarin sera şiqe û erd û xanî û van tişta û kesekê wekî Bengînî nebît kî dê bi wana vî tiştî ket? Erê dê Şêrwan Şêrwanî razî bî divê bike. Erê heke Reûf Kamil Akreyî sax ba da vî tiştî ket? Mistehîl e. Sibehî ya da ji navbirina Reûf Kamil e bi destê vê partiyê ku tîror kirin. Bo çi tîror kirin? Ew kesekê komelnas, abornas, mirovek neteweyî, gelekî hişmend, xudanê çend kitêba di wî zemanî de ser tiştê giring. Bo dibî dibîte kuştin? Wî dizanî bi şefafiyeteka exlaqî ya aborî û neteweyî nebît gelê me pêş nakevît. Wî hêza şerefdariyê bo vî miletî hebû nek bo wê binemalê. Çiku dizanî binemal çi seqetek e. Lewa hate kuştin, lewa hate jinavbirin, lewa halê me eve ye, lewa rewşenbîr û zana û pêşengêt me bengîn in. Lewa serokêt me ew diz û ew şeyad in. Mala Barzanî çi peywendiyeka wê digel van rewştên xizmeta miletî nîne. Lewa pêdivî bi kesêt wek Bengîn Rêkanî û bi sedan kevnebehsiyêt wek wî û DAIŞa û kesêt tawanbar in ku bo wan wek tajîka rolê rava kêvrîşka bigêrin. Di warê hemî bara da ev Bengîne bêşexsiyet û bêkesayet e. Me nevê di ser zêde dirêj keyn. Li ser barê xêzanî û kesayetî xelk gelek dizanin ka çend însanekî bêrawiş de beramber xêzana xwe çi kir, çi bi serî îna. Tiştê em van tişta naxwazîn behs bikin. Bes gencêt me vî kesî binasin û xwînxaret mala binemala xwe û kes û karêt xwe yê dêrîn û yê serdemî binasin û li gencêt hosa ku ev rûke leto par kir heve dît çawa bin dest û pêya Xudan derkevin sibehê îhtimaleyek ji wan tu bî. Bi helwîst bin, bi xîret bin. Heta sera bi siza gihandina van tawanbarê xwînxar bê tirs û bê dudilî cidî bin, meydanî bin. Tinê bû ku vê şermezariyê hûn ser xwe qebîl nekin. Heke şeref û kirametê hûn nasin. Ev e me got û heke hûn nenasin jî sibehî dora hewe ye. Dora hewe ye sedê sed. Rêz û silav.